Di destpêkê de gavaka Xwedê erd û ezman afirandin. Gavaka wî her zindiyên mezin û biçûk ên ku di deriyayên de dijîn afirandin. û her ciretênên bibask, dewar û afirîtên ku bi zik ve dimeşin, her cenawîr û hemû heywanên kovî, îsa li wê derê bû. Gava ku Xwedê mirov nêr û mê di sûretê xwe de afirand û gava ku wî ji wan re got ku berdar bibin û zêde bibin, îsa li wir bû. îsa bi Xwedê re bû û ew Xwedê bû û bêyî wî tu tişt nehat afiran. Gava mêr û jina pêşîn aliyê mar ve hatin xapandin û guh netan Xwedê, guneh û mirin kete dinyayê û însan ji Xwedê ve qetiya. Lê Xwedê soz da ku rojekê dê zarokek çê bibe ku ew ê serê mar biperçiqîne û ev zarok îsa be. Bi demê re Xwedê bi mirovekê rast re bi navê Abraham re peymanek girê da. Wî soz da ku nifşê pêşerojê ya Abraham wê her milletê li ser rûyê erdê pîroz bike. Ev nifş wê îsa be. Gelek sal derbas bûn. Paşê Xwedê bi navgîniya pêxemberê xwe îşaya peyibî û got, zarokek wê ji keçikekê çê bibe. û navê wî wê bê gotin şîretkarê ecêb, Xwedayê karîndar, bavê herheyiyê û serekê aştiyê. Di wextê tayînkirî de milyaketekî bi navê Cibraîl çû serdana keçekê bi navê Meryemê û jê re got ku ew ê bi hêza Rûhê pîroz bi zarok be. Wê ji zarokê re gurê Xwedê bê gotin. Meryemê zarok anî û wek ku milyaketê jê re gotibû, navê wî kire îsa. Milyaketek jî ji şivanên ku bi şev şivantiya pezên xwe dikirin re xuya bû û ji wan re got ku li Beyt Lehmê xilaskerek çêbû. Şivanan zarokê ku di pêçekê de di axurekê de razayî bû dîtin. Gava ku îsa nêzîkî 30 salî bû, ji aliyê zilamekê ku navê wî Yuhena bû, bi avê ew hate îmatkirin. û Rûhê Xwedê wekek kevokekê bi ser îsa de hate xwal. Xwedê ji ezmên axirt û got, ev e kurê min ê delal, ku ez ji wî razî me. îsa li ser Xwedê bi zanyarî û têgihîştinê hîn dikir. Wî nexweş şîfa dikirin. Xwarinda helaletê. Cin derxistin. û heta mirî jî rakirin. îsa ev hemû tişt bi hezkirinê kir. Da ku mirovan vegerîne ji Xwedê re, bavê wî afirînerê hemûyan. Lê belê gelê wî ew kêm dikirin. Bê sedem ew hatgirtin, tiflê kirin û lêxistin. Tajên ji stiriyan danîn ser serê wî. Dema ku rayedarên Romayê pêşniyar kirin ku îsa azad bikin, gelê wî ew nexwestin. Wan israr kirin ku ew li xaçê bêmêx kirin. Ji ber vê yekê wariyekê Romayî bi navê Pontius Pilatos biryara xaçkirina îsa da. îsa neçar ma ku xaça xwe hel li ser girekî ku jêrê Golgota digotin. Dûvre dest û lingê wî li vê xaçê hatin mêxkirin û ew hiştin ku li gel du dizan bimire. Lê gava ku îsa li ser vê xaçê daliqandî bû, wî bangî bavê xwe yê li ezmanan kir. Ji bo ewên ku ev yek bi wî kirin li wan bibihûre. Ezman tarî bû û piştî ku bi saetan li ser xaçê daliqandî bû, îsa got, ediya. Hingê îsa serê xwe xwar kir û nefesa xwe ya dawî da. Wê xwîna xwe ji bo gunehên mirovan rijand. Erd hejiya û perda perestgehê bû du perçe. Laşê wî ser xaçê rakirin, bi paçê pemboyî pêçandin û xistin gorekê. Keverekî mezin li ber derê hatibû gêrkirin û nobedarên Romayî nobedarî dikirin. Lê roja sisiyan milyaketek gevir gêr kir. îsa ji nav miriyan ve jiyan. Çil rojan ew jiyên ku li pey wî diçûn û gazî navê wî dikirin re xuya dibû. İsa li ser padişahiya ezmanan şagirtên xwe hîn kir û ji wan re got ku ew netirsin.
لێ هەموو تشتێن ku dîtina û bihîstîne ji dinyayê re bêjin. İsa got ku her kesê ku bawer bike û gazê navê wî bike wê rizgar bibe û wê jê re zarokê Xwedê bêgotin. Hengê İsa hilkişiya vegeriya bi bavê xwe li ezmanan. Çimkî Xwedê wisa ji dinyayê hes kir ku gurê xwe yê yekane İsa da. Da ku her kesê ku baweriyê bi wî bîne helak nebe, lê jiyana wî ya her heyî hebe. Çimkî Xwedê İsa neşand ku dinyayê suçdar bike, lê ew şand ku dinya bi wî xilas bibe. İsa got ku ew tenê rêya vegerê cem Xwedê. Ew rê rastî û jiyan e. Ku ne bi navgîniya wî be, tu kes nikare were ba bavo Xwedê, afrînnerê hemûyan. Diyariya Xwedê jiyana herheyî bi navgîniya kurê wî İsa ye. Lê yên ku baweriyê nayînin wê bên suçdar kirin, çimkî qelenê guneh û neqiyê mirine. Me hemûyan guneh û xerabî kir û İsa pêşkêşî efûkirina hemû gunehên me kir. Tu guneh tu neye ku ew nikaribin lê bibihûre, lê divê em ji İsa bixwazin ku li me bibihûre. Xwedê naxwaze ku kesek helak bibe, lê dixwaze ku hemî tobe bikin. Divê em gazî navê wî bikin û bi hemû dilê xwe bi wî bawer bikin. û heta îro ev peyama İsa divê bi her kes û her milletê li seranserê cîhanê re were parvekin. İsa wê dîsa bê û divê rojê re ezma wê tarî bibe. Agir wê ji ezmê mibare û erd wê biheje. Ewr wê ji hev veqetin û İsa wê bi hêz rûmeta mezin vegere. Rêberiya ordiyên ezmanan dike û ew ê daraziya tevahiya dinyayê bike. Yên ku gazî navê İsa kirine wê bikevin bihiştê û hetayê bi İsa re bin. Ew ê her tiştî nû bike. Ew ê hemû hêsiran, xemgînî û şermiyê baqîr bike. Lêbelê yên ku navê wî qebûl nekirine û baweriya xwe bi wî neanîne wê hetayê suçdar bibin. İsa got, deriyê ku ber bi jiyanê ve diçe teng e, lê deriyê ku ber bi helakê ve diçe fireh e. Niha divê tu biryarê bidê, ma tu yê baweriyê bi Xudan İsa Mesîh bîne û vê diyariya bê berdêl a rizgariyê qebûl bikî. An jî tu yê dûr bikevî û wî qebûl nekî. Tu dikarî niha gazî İsa bikî, li gunehê xwe mikur bibe û ew wê li te bibihîre. Bawer bike ku Xwedê İsa ji nav miriyan vejan û tu yê rizgar bibî. Tu yê bibî zarokê Xwedê. Her roj li bey İsa here, ji bo tu ber bi pêş ve biçî û vê nameyê bi kesên din re parve bikê, da ku ew jî bibin zarokên Xwedê. û em ê bi hev re bêjin, were ya Xudan İsa. Hemê peyvên vê çîrokê rastin, weke ku di gotina Xwedê ya pîroz de, di pirtika pîroz de tê gotin. Tu dikarî niha bi me re ji bo rizgariya xwe dua bikî. Xwedayê hêja ez qebûl dikim ku İsa Xudan e. Ez bawer dikim ku ew ji keçikekê hatiye dinyayê ji bo gunehên min li ser xacê mir û di roja sisiyan de ji nav miriyan vejiya. Îro ez îtiraf dikim ku min li hember de guneh kir. û tiştek tuneye ez karim bikim ku xwe xilas bikim. Ez ji te dixwazim ku tu li min bibihûre û ez tenê baweriya xwe bi İsa dikim. Ez bawer dikim ku ez niha zarokê te me û ez ê her heyiyê bi te re derbas bikim. Her roj bi rihê xwe yê pîroz rêberiya min bike. Alîkariya min bike ku ez bi dil, can û hişê xwe ji te hez bikim û ji yên din jî wekî xwe hez bikim. Ez te spas dikim ji bo ku te min rizgar kir bi xwîna kurê xwe İsa. Bi navê İsa ez dua dikim. Amîn.